الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan hîme dînî me digo mîvanê me tu bi xêr hatî kê mîvanê me jî deşe meke. Em ketine îdna dehê talî. Dehê talî jî sehabiyan digot digo me sê dehan ûyd pir didayê kî. Sebî çi? Digo dehê Muherrem sebî xatirî Aşûra. We dehê Zilhicce sebî xatirî rî Erefatê we dehê talê rojê sebî xatirî Leyletil Qedr. Qedr û dî wê şevê pir bû sebî xatirî Quran li eno tî da daket. Me got eno Leyletil Qedr mehê rojê Xwedê Teala qedr û qîmet dayê sebî xatirî tî da Quran daketê. Leyletil Qedr ew jî qedr û qîmetek da wê şevê sebî çi li eno tê da Quran daketî. Xwedê Teala dibê di Quranê Ezîm de Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Me di şevê Leyletil Qedr da daxist. Quran me daxist. Ezemetek li wê leylê de heye. Leyletul Qedr. Inna enzelnahu fî leyletin mubareke di ayeteke din de me roke mubarek şeveke mubarek de me Quran daxistê Quranê Ezîm. Quran qedr û qîmetê xwe pir e me di şeveke ev qedr û qîmet de daxist. Hûn jî qedr û qîmetê wê Quranê zanimin qedr û qîmetê deh rûyê talê zanimin gelê misilmanan. Em bibînin halê eshabê Muhammed aleyhî selatu weselam, halê Muhammed aleyhî selatu weselam Xwedê Teala çi gunê wî heye af kirî. Tîza Ummul Mu'minîna Aîşe radiyallahu anha dibê çi? Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam îze dexelel eşr yanî dehê talê rojê şedde mi'zereh xwe dişidand we ehya leyleh we eyqeze ehleh. Dayê talîba Seyîdul Xelq e. Xwedê Teala gunê wî kî af kiribû. Digo ku dehê talê dibûn le rojê de gişk qiyamul leyl dikir. Bes dehê talê de zêde îbadet dikir. Radibû, zarê xwe malê xwe radikir, mal şên dikir, rabin, le'enno va dehê talê ne. Va qedr û qîmete Leyletul Qedr tê de heye. Pêxember aleyhî selatu weselam seyyidul xelq e. Gunê xwe gişkî af dibûn û gişkî Xwedê Tealan af kirî û va xwe dişidand û nimî dikir. Feî bînî me lazim em ser me re boş derbas nebe gelê misilmanan. Feî însanek bikûn heta niha teqsîr hebû. Di dehê pêşiyê de û li dehê ortê de va dehê talê firset e ji me re gelê misilmanan. Got eger teqsîrê me berê hebû lazim va dehan de em xwe bişidînin. Xwe bişidin wa digot Seyyid el Xelq xwe şidin şidan. Ê bînê me lazim em zêde xwe bişidin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Leyletul Qedr di kijan rê de? Dibê iltemîsûha fî eşril ewaxirî min Ramadan di dehê talê de di ferê de. 21, 23, 25, 27, 29 dibê di ferê de ne gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Aîşe Ummul Mu'minîn ji Pêxember aleyhî selatu weselam pirs kir, got, Ya Resûlallah ez çi diayê bikim ku heger ez Leyletel Qedr rast hatim, yanî di ferê de çi diayê bikim? Lazim va dayê talê va dûm dia mebe. Dûm! Em vê diayê neterkînin va dayê talê de gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam pê re got, Qûlî, Allahûmme inneke efûwun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Allahümme inneke efûwun tuhibbul efwe fe'fu ennî Ya Rabbî tu ji afkar î. Af û kerem şanê te ne. Tu gunê min gişkî af kî ya Rabbî. Kesek bînî me gunekar tune gelê misilmanan. Bira em ji vê xîrê mehrûm nebin gelê misilmanan. Va dehê talî ne. Leyletul Qedr tê de ye. Ê guneyê xwe pir, gunê me gişkî pir in. Texsîrê me pir in. Lazim e em va dehê talî de xwe bişirîn ve duayê dûm bikin. Bê Allahumma inneke efûun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ya Reb tu afkar î. Af û ka af û mexfîret şanê te ne. Ya Rabbî tu gunê me gişkî af bikî ya Rabbel Alemîn. Allahumma inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ti muaf bikî ya Rabbî. Gunê min e pir in, texsîrê min e pir in. Ya Rabbî ti muaf bikî. Ez hatime qapî te ya Ekremel Ekremîn, ya Erhemel Rahîmîn. Af û kerem şanê te ne ya Rabbî. Ti min ji qapî xwe boş bernedî ya Rabbê min, ya Îlahê min, ya Xaliqê min. Va dehê tarî de gelê misilmanan qasî kane em duan û zikir û qiyamil leyl bikin. Em belkî li Leyletul Qedr rast werin Xwedê Teala gunê me gişkî af bike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam bi sehabiyan re got, Inne hâze şehr qed hadarakum, Va meha hate cem we, ser we de hat, hûn tê de sax bûn. Ve fîhî leyletun xeyrun min elfi şehr, Şeveke tê de ji hezar mehî çêtir e, ji 83 salan çêtir e. Men hurimeha feqed hurimel xeyre kulleh, Ku î mehrûm bû ji vê xêrê. Î mehrûm bû ji ber rûyê me'lûm. Î va rûyê me'lûm da guneh kirin. Î qedr û qîmet neda vê rûyê me'lûm. Kî mehrûm e? Vay mehrûm e. Ku vay Xwedê nas nekirine va rûyê me'lûm da. Va rûyê me'lûm e ser te re derbas bûn gunê te af nebûn. Tî mehrûm î. Vay ku rûyê ku erd û ezman giribine melaîke. Xwedê Teala beş te dixwaze ebdê min bane meke ku ez gunê te af bikim. Wextê va rûyê rehmê de û mexfîretê de û itqû minen nar gunê te af nebû kekî çika afê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Leyletun xeyrun min elfî şehr Şeveke ji hezar mehî çêtir e şeveke tenê gelê misilmanan. Xwedê Teala bi qismetê meke înşaellah. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de Leyletun Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Çi munasebetê ayetê ye? Sebî çi bi ayeta da ket? Dê Pêxember aleyhî selatu weselam got bi eshabê xwe re. Got ku berî we ê Benî Îsraîl hebû şexsek bû, hezar mehî cilê dewên xwe kirin heresî dîfa'a dînê Xwedê Teala dikir. Sehabiyan gişt ku maşallah, subhanallah, hezar mehî 83 salan pê de sekinî dîfa'a Xwedê Teala dînê Xwedê Teala dikir çiqas ecrî wî pir e. Ku Xwedê Teala daxist ku min ummeta Muhammedin aleyhî selatu weselam. Min kerametek dayî wê ye. Şeveke tenê hûn rabin, bana mekin tê de îbadetê bikin qasî îmegî vî 83 salan e. Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Hûn dibînin çiqas e va 83 salan vî sekinî, dawî dikir, cîhad dikir, 83 salê vî min dayî ummetê Hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam şeveke tenê qasî îmegî wî 83 salan e. Ummeta Muhammedin qedr û qîmetê xwe zanibin. Xwedê qedr û qîmetek dayê me ye. Em bi û destê xwe qedr û qîmetê xwe neyêlin gelê misilmanan. Va kerameta dayê ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam e gelê misilmanan. Dibê şevê Leyletul Qedr melaîke li erdê dibê wesif nabin. Rehm dadikeve. Honkayek dadikeve, xuşûek dadikeve, her tişt tê de sekîne, sekînete tê de. Qasî kanin tê de duan bikin, îstîxfar bikin, Quranê bixwînin, selatê cema'a me terkînin gelê misilmanan. Madama va dehê talê ne em çi tê de gerek e ku em tê de bikin, emel ne tê de bikin. Ewel tişt Quranê em tê de pir bixwînin gelê misilmanan. Qasî em kanin ji dest me derdikevin. Însanek heye li mala rûniştî ne, kane sibê heta êvarê Quranê bixwin, bixwin. Heta siûran jî bixwine. Çi ji dest te derket vê mehê de, vê dehê talê de bike gelê misilmanan. Sedeqê bide. Le'nno ku tu sedeqê vê dehan de bidî gule û rûyê milyonek bû. Ew rûyê saetek şîv bû. Ew çi sedeqe û vê de ku tu Leyletil Qedr rast werî, ke'enno te 83 salan sedeqe dayî gelê misilmanan. Çi fedl û çi kerameta Xwedê Teala dayê ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Selatel cema'a me terkî. Nimî yasiyan bê ê sibê bê. Elhum pênc wextan di camiyê de biketê de va dehê talê de. Ku eger dibêje sahabî Muhammed aleyhî selatu weselam dibêje men sallel îşae fî cema'a. Feqed exeze bi hezzihi min qiyam min leyletil qedr. Kî nimî yasiyan cimat bike hinek ji şevê leyletil qedr sewabê leyletil qedr gihîşte wayî. Fe nimê yasiyan û nimê sibê bike cimatê me terkîn va dehê talê da pê te hinek şevetil leyletil qedr hinek ecir pê jê tegê gelê misilmanan. Wextê ku eshabê Muhammed aleyhî selatu weselam gelê misilmanan va ecr û va ezameta dibîstin xwe jê qut nadikirin. Kerametê dayê Xwedê Teala dayê ummetê Muhammed nedayê tu ummetan e gelê misilmanan. Seyyidil xelq xwe dişidan fel ehra enu ê bînê me gunekar em xwe bişidînin fe Allahumma ec'alna minellezîne yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehsene ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.